يا حرام لك يا Navê min Fikret Hacû ye, ji gundê Qudame navçeyê Reco ya Efrînê. Ez laîbek yê futbolê me. Ez min cî xwe di werzîşê de girtî. Bi xwe bî şeş sal in ez dilîzim yanî tabê. Dikê bî 2015 de min dest bi vê karî kirî. Bi xwe yanî hîn berî wê jî me dilîst bes me dibistana de dilîst xwe re yanî wexta em biçûk bûn hîne me dibistana de pir dilîst yanî êwano bî hîn rixbetê me pir bî ser vê tiştî. 2015 de wek ferîq çêbîn hundirî Efrînê çêbî û navçeyê me de jî çêbîn. Ferîq çêbîn min jî cî xwe tê de girt yanî. Bi xwe wekî din yanî me pir zehmetî kişandin nav yanî ez ji gund bî mesela em do diketin temrînê me raco bîn. Dibistanê raco çêdibîn. Yanî zehmetî me dikişandin û ne tenê yanî di yolî rêkê de wekî din ji civakê jî me zehmetî kişandin. Yanî digotin qîz in hîn hano dikin hîn dilîzin û nameşê. Yanî vê tiştna digotin bes bi xwe yanî xelis me tişt dikir serî xwe me got em bilîz yanî em vê tiştî bikin em ê bikin yanî. Yanî civak dibî çi jî milo bibî. Bes bi xwe yanî wek dibî ino gerek qîz nelîzê, tabê nelîzê nizam çi. Bes gerek yanî vê tişta tune bê. Tenê dibîn çi ino tabê ê xurta ye. Ê na bi xwe yanî qîz jî bilîzê tiştekî pir adî ye yanî normal em dibîn. Wek min gotî yanî bî şeş sal in min cî xwe tê de girtiye. Ferîqê min tê de lîstiye meselen Seydet Racûbî. Pişro Nedî Berxwedan di hundirî Racû de çêbî min cî xwe wê de jî girt. Û zaten koçbor em koçberî bîn ji Efrîn em derketin em wekil Şehbane. Min cî xwe di Seydet ê Tirifat de navî Ferîq zaten ew bi Avesta bî. Navê Ferîq min cî xwe di wê de jî girt. Û 2017 de muntexeb li Efrîn çêbî. Yanî wek ser ostiya Efrîn em mesela em derbozî mesela Kobanê tiştî dero yanî dewlet de dero bibin. Yanî Qamişlê dero ay Heleb. Wek muntexeb ave ser navê Efrîn derdikeve. Min cî xwe wir de jî girt 2017 de zaten heta noko. Noko muntexeb sikinî ye. Dewrî çêbîn 2006 û 2007 navê Şehîd Arî Mîrkan bî. Hin 2006 hin 2007 bi navê Şehîd Arî Mîrkan û bi tolê medaris çêbîn li Efrîn de. Em bi navê mesela mektebê Raco derketin. Wê demê me ê merkezî yekê bir me vexwar. Bi tolê dî piştî em derketin ji Efrîn bi tolê vir jî dest pê bîn yanê. Em herem derketin dîsa me berdewam kir. Yanî karê xwe me berdewam kir em jê qut nebîn. Bi tolê 2019 û 2020 wê demê me me yani em bi ser ketin. Ê tîmê Tirfat bi ser ket. Zaten 2021 jî hisol me lîst dewrî. Hinek kêmosî çêbîn di ferîq de, xiyabet çêbîn, yanî hinek şîn ma, hinek nedihatin. Yanî wek bî dahf di ferîq de çêbî. Me merkezî sisiyê bir di vir de, wê dewrî 2021 de. Û wekî din yanî ekonim bibîm ino dîsa ez bêjim meselen manê voyê ser dû qîz nelîzin. Erê rast e meselen demê berê yanî demê berê de tiştî hone hebî bes niha yanî pêşketinik çêbî. Pêşketinik çêbî ino gerek qîz bilîzê. Û kêmasî jî pir hebî. Me got min got di miştema de bizzat wana bî malbacî piştgirî da me. Piştgirî da me yanî piştgirî neda ekîd me nikonî. Hin malbatê jî me re hare kir hin jî yanî wek dibîn heva tiştek xwestek bî û me pêk hîna. Demê Efrîn pir yanî ferîq tune bîn. Ferîq bi xwe destpêkê ferîqê destpêkê çêbîye ê Efrîn bî. Pişro ferîq di hindî navçeyê me de çêbî. Yanî em konî bî di ferîq di Efrîn de hebîn. Ê piştî em derketin yanî rêxistin hîn berfereh bî. Yanî ferîq jî pir bîn di vir de. Di Şehba de em konî bibîn Şehba û Heleb şeş ferîq hene. Ferîqek Heleb e û pênc jî ferîq hundirî Şehba de hene. Ez bi xwe yanî ferîq ê Tirfat de min cî xwe girtiye. Û dawiyê de jî xwestekê min ji bo keçê me yanî vê hundirî di mal de. Helbet xwestekê xwe hene derbozî her tiştî bibin û bi zed hundirî werzîşê de vê civaka dexe kirî ser jinê. Em dixwazin yenê vê sînore qut bê pişîgên de. Bi xwe yên tiştekî pir normal e yanî ji bo jinê û ji bo cesedîgên de jî pir yenê baş e yanê.